Kursanên hejam carnam hizir dikin hin kesatiyên Kurd çi buwarê rewşenbîrî siyasî yan jî hunerî dabe evane malê netewa Kurd û Kurdistanê ne. Belê mixabin dawiyê tu dibînî evane malê netewa Kurd û Kurdistanê di berjewendiya dagîrkeran da bikartînin, qurbanî dagîrkeran dikin. Bo mînak Bijan Kamkar ku wekî endamê serekeyê koma kamkarî ya müzîkê dihête nasandin. Di vîdyoyekê de destnîşan dike û dibêje canê min îrana min e. O bi şanazî û bi gotinên germ spasî lê bizîşk û karmendin Faris yê Îranê dike di vê rewşa Koronayê de. Hizir bikin ege yekê şirnexî rabe û bêje canê min Tirkiya min. Yekê Efrînî rabe û bêje canê min Sûriya min. Yekê Helepçeyê rabe û bêje canê min Iraqa min. Belê Kurdistaniyan Bijan Kamkar û koma wî cilûbergên Kurdî li xwe dikin. Strana bi Kurdî dibêjin û bi Kurdiyeke bêserûber jî diaxivin. Belê pirsiyar vê der ev ye. Tu vê dewlemendiya Kurd û Kurdistanî berjewendiya kê da bikartînî? Cilûbergên Kurdî axaftina bi Kurdî û stran bi Kurdî tenê têrî nake. Li vê tu di hizr û ramanên xwe ra Kurdistanî bon û serxebonê bi cih bikî. Wekê din jî Kurdistaniyan eger hûn tenê guhdariya Kurdiya Bijan Kamkar û koma wî bikin. Yekê Faris dikare sedastet wê Kurdiya Farisî tê bigihe. Belê yekê Kurd ku Farisî nizane bi hîç şêwazekî nikare wê Kurdiya bêserûber tê bigihe. Bijan Kamkar û koma wî hemû hewlên xwe didin ku nîşan bidin. Belê ferm û guhdar bikin hûn jî zimanê me tê digihin ji ber ku zimanê Kurdî beşekê ji zimanê Farisî û Îranî. Hemû hewla xwe didin nîşan bidin ku belê em ji Farisan jî Îranîtirin. Kurdistaniyan Bijan Kamkar û koma wî ti carî weke Kurdistanî nedayîne nasandin û çi ji destê wan hatiye jî müzîka Kurdî, çanda Kurdî dizîne û pêşkêşî Faris û Îraniyan kirine. Piştî vê hemû xizmeta ku vê komê ji bo Farisan û Îraniyan kiriye heya niha jî Fariseke ranebûye ku kesekê Kamkar wekî endamê lijneya bernameyekî hunerî ya Farisan hilbijêre. Belê dizek û xwefiroşekê weke Bijan Kamkar wekî endamê serekeyê lijneya Kurd Aydil hate hilbijartin. Kurdistaniyan di bernameyekê Farisan da Bijan Kamkar dibêje li ser dema xwe straneke şoreşgerî ji bo Xweynî û şoreşa wî gotibû û bihîstibû Xweynî guhdariya vê stranê kiribû. Bijan Kamkar dibêje bi rastî ez gelek şanaz bûm dema min bihîstî ku serkirdeyekê mezin weke Xweynî guhdariya straneke min bike. Belê Kurdistaniyan Xweynî dagîrkerê Rojhilatê Kurdistanê bû. Xweynî bi kujê bi hezaran keç û kurên Kurdistanê bû. Xweynî berpirsyarê şewitandina bi hezaran dar, gul û giyanên Kurdistanê bûye. Berpirsyarê şewitandina bi hezaran ajelên di nav Siruştê Kurdistanê de bûye. Berpirsyarê bêbavkirina bi hezaran zarokên Kurdistanê bûye. Berpirsyarê şewitandina cergê bi hezaran dayîkên Kurdistanê bûye. Li dawiyê jî dixwazim bêjim çi Kamkar û hemû Kurdên çi bi pênûsa xwe yan jî bi hunera xwe xizmeta dagîrkeran dikin ew kûle ne û ji maçkirina pêlav û şekalên dagîrkeran û kûledaran hez dikin.